Hêzên Parastina Tirkiya operasyoneka leşkerî ya berfireh ji erdê û asmanî dijî serhildayên Kurdên Partiya Karkerên Kurdistanê li başûrê rojhilata welatî pêk diîne. Hêrişa li meha heftî sala borî dest pê kirî pitir ji 160 kesên xelkên deverê kirîne qurbanî ku jin û zarok û pîr û kal di nav qurbaniya de bûn. Serokê Tirkiya Recep Tayyip Erdogan dibêjetin merema operasyona leşkerî dawî înane bi Partiya Karkerên Kurdistanê. Li aliyekê dî ve Rêkxistiya Mafê Mirovan Amnesty International di raporta xwe de ya roja pêşembê dibêjitin hêrişên hikûmeta Tirkiye dijî serhildayên PKK jiyana dehan hezaran kesan diêxtet xeteriyê de û rixneka tund li hêzên parastina Tirkiye girt bi bikarînana hêzeka zêde û jiyana medeniyan berçav negirtiye. The population of these areas under curfew Hejmara xelkê li jêr qedexekirina hatinûçûnê li van deveran pitirin ji 200,000 kesan û hikûmetê bi xwe got 20% ji xelkê wan deveran bi xurtî ji malên wan hatine derkirin. Amnesty International operasyonên leşkeriyên Tirkiye li deverên piraniya Kurda şermezar kir û hikûmeta Tirkiye bi cezakirina bi komela xelkê medenî gunehbar kir. Lê Serokwezîrê Tirkiye li konferansa Davos roja pêşembê operasyonên leşkerî bi behrek ji şerê dijî terorê ve girê da û serhildayên PKK û çekdarên terorîstên DAIŞê wekû yek nasan û daxwaz ji civaka nêvneteweyî kir piştevaniya Tirkiye bikin di şerê dijî PKK û tirsa xwe ji geşebûna YPG li bakurê Sûriye neveşart. Fighting against terrorism, against Daesh. Bo şerê dijî terorê, dijî DAIŞ, dijî PKK, DHKP em çi cudahiyan di navbera van komelên terorîst de nabînin. Ew medeniyan li Tirkiya, li Sûriya, Iraqê û li Parîsê dikujin. Ji ber vê çendê pêdivî bi hevkirtineka nêvneteweyî heye li dijî terorê. Serokwezîrê Tirkiye behsî qurbaniyên terorê li seranserî cîhanê kirin. Lê qurbaniyên medeniyên bêgunehên di nav Tirkiye de neîna ziman. û di vê vîdeoyê de rojnamevanê Kurd Refîq Taksîn û çendîn medeniyên dî dibine armanca guleyên polîsê Tirkiye. Lê Amnesty International dibêjitin hikûmeta Tirkiye bi tenê kuştina hejmareka kêma medeniyan ragihandiye. The government's Ragihandina hikûmeta Tirkiye ku hejmareka zor kêma kesan ewên hatin kuştin ne çekdar bûn lê terorîst bûn û baweriya bi van gotinan nayête kirin. Jin û zarok û pîr û kal helbet ew ne şervan bûn. Enqere rijd e ku ava dête kirin bo piştrastkirina selametiya medeniyan e. Li demê rêkxistiya Amnesty International rixneka tund li civaka nêvneteweyî digirt li ser şermezar nekirina van hemû operasyonên leşkerî ewên li başûrê rojhilata Tirkiye berdewam in. Pêşveçûnên di nav Tirkiye û herêmê û şerê dijî terorê wê bibine mijarên seredana cêgirê Serokê Amerîka Joe Biden bo Enqere ku Washington dixwaze Tirkiye bizavên xurttir biket bo rêgiriyê li derbasbûna terorîstan bo nav Sûriye li demê Enqere daxwazê ji Amerîka diket dest ji piştevaniya PYD li Sûriye berdit. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.